نزی حف مهان بریانها لمدريد اسبانيا سيودوامين جفينا ناتويه بريفا چوشبو ويكي بو توري سركيه جفينه كو سويد و فنلندا هر دو ولاتن اسكندنافيا ببن اندام د ناتويه دا للگوری یاسایا ناتويه او دویت هر ولاتك اگر بخوازید ببه اندام د ناتويه دا دویت توایا او ولاتن د ناتويه دا اوكي بدن راضي ببن وی دمی اولات کاریتن ببیت اندام د ناتوی ده همی ولات راضی بوینه تنه ترکیه راضی نبویا که سوید و فنلندا ببن اندام د ناتوی ده د بجم من شرط و مرجن خوهنه هیا نهاجی نه فنلندا نه سویده نه کاریه شرط و مرجن ترکیه جبه جبه که تایبت پیوندین سوید و فنلندا پشتی حف مهان روش بروژه خرابتر و آلوزی تیدی که بیتن درباره وی مجاره من میوانه که برس علي فكري إشك كو لديار بكري لقرمية قال لك سباس بخيراتي شاب ديري سياسية برس إشك بوشي بيوندين سويدو تركيا يجهشتن في آستي سادم تشبون Yani ama em despek edebeşin daxwazê Tirkî ne daxwazên demokrasiye, daxwazên mafê mirovan, daxwazên dîplomasiyê, ne daxwazên ku devletek ji devletekê bike. Yani daxwazên Tirkî weke ku eşîrek doz û daxwazên eşîrekê dile bike. Swêd welatekî demokratîk e. Yani Serokvezîrê Swêd ne padişah, ne kral e, ne sultan e. Dûr de magazakon heye. دور ده یاسا هنه دور ده اصول هنه شواز هنه ترکی دبی ها مشتره لیسته چکر وانا بدمن افنابه شوه yani despeke de daxwazên Tirkî bi şêwazê xwe arıze û arişteya derdixe holê باشە دبێژن بەشێک ji şrovekarên siyasî ew mercin ku Tirkiya ji bo Swîdê danayne Swîd nikarîtin cêbecê bike lê niha Swîd li benda helbijartinên Tirkiyeyê henî wiha wêna diketin ku ev deshalata niha hey li Tirkiyeyê namînîtin îtir pişra wê bikar bîtin henî digel deshalata piştî Erdogan bêtin bigeve rêkeftinê tu çawa dibînî vê yekê Yani ez hesabekî ku wiha ji alî Swêd bêkirin ez nedû bawerê dime serkirdatiya Swêdê hesabekî wiha nikare bike. Yani nekufşe ku wê Erdogan ji ser kar here û em bêjin yekî dinê were û yekî ku bi Yekîtiya Ewropayê di nava têkiliyê de ev nekufşe ne garantiye jî û ez min devletek wiha tev nagire Netver de tiştekî dine heye, tiştekî girîng. Yani divê pêvajoye nexwasin bi şewitandina Qur'anê êdî mebestên daxwazên Rûs û daxwazên Tirkî di heman potayê de ne bûne yek. Yani bi wê şewitandinê Tirkî çi xist destê xwe xwedere giravî Müslümantiya xwe anî bîra xwe û kire bertek ku ji van hevdîtina xwe vekişîne ya didowa ku ji xwe Swêd û Fînlandiya bibine endamê NATOyê serê Rûs û Ukrayna têk diçe Rûsyayê. Yani em ji alî stratejî ji gava vê meselê binêrin encam ev e. Çünkü Rusya ne dixwest ku NATO fire bibe. Vêga bi vî şerî çi bû? Tê bû ne endamê NATOyê bûn weke Swêd weke Fînlandiya vêga hatine li berderiyê Hata berez îşik tu dibêjî yanî Tirkiya li jêr bandoriya Rusyayê naxwazitin û kê rezamendiyê bide Swîd û Fînlanda bibe endam di NATOyê da ev gelek eşkereye, gelek eşkereye weke ku min got
Yani geberek abetin de çukat kevin. Edi ev pevajo dafazya Rusya'ya bu icabeka bu ağlaveki siyaseten navin ya Türkiye. Yani hayabeka embejin tifaka cumhur bir mesela bekayı yani bir mesela nijat perestiye ve tevdikir ve gadisa gazi İslamiyet yetke ve ji aniye bahve u jiboku raya gişti bala yudikşine servantışta ev gelek kıfşe yani. Li beşek ji şûvekareke dibêjin ewa niha Tirkiye li hember Swîdê dike ya mijin AK Partî desalada li hember Swîdê dike tinê propaganda ne sloganên helbijartinê ne dixwazîtin yanî serenca nerîna giştî ji xwe re rabikêşîtin piştî helbijartina her tiştek asayî dibe Tirkiye okê dide Swîdê. Ya elbet yani emkarın mesela vega me beyanata Brez Recep Tayyip Erdoğan ku serok komere Türkiye der hakkı ve mijara şawtandana Kur'an'ı meddi ku ere ev veke stratejiye ke hilbijartine ne stratejike esasiya devletiye le bir Recep Tayyip Erdoğan yani Brez Recep Tayyip Erdoğan keseki pragmatiste yani keseki ne ku xwediyê fikrekiye ji keysa ji pêvajoya sûd digire vegat distî de eve wê bi vê alavî bileyse û li gorî xwe gorî pêdiviyê xwe wê jê hinek encama derxe helbet ew jî siyasetmedar e ew jî kare fikrê xwe bigore bir dus bekare beje valla ez dixwazim paketeke ji bo endamtiya Avrupayê ji nû vevekim. Başa Swîd boçî nikare şert û mercên Tirkiye cêbecê bike? Zehmet e? Bela ku Swêd devleteke demokratike, Swêd demokrasî heye. Yani vega hinek kesê ku Tirkî ji wan dixwazin hemwelatiyên Swêdî ne ve çawa rabe hemwelatiyê xwe bide Tirkî. Başa. Swîd ji ber demokrasiyê û Swêd ji ber demokrasiyê û mafê mirov e nikarîtin wan şert û mercan cêbecê bike yan jî ji tirsa xwepêşandan û têkçûna rewşa navxweya Swîdê ye. Na yani yek em êdî divê ku demokrasiyê nebawer bin. Helbet Swêd ji bo demokrasiyê, ji bo mafê zagonî, ji bo mafê gerdûnî, ji bo mafê ku ew peyamê nav netevî û hemû jî demokrasiyê îşaret dikin. Ku ne wiha be wê her tişt be keyfî. Erê mesela dihenek mesela Tirkî'de û mesela keşe hebû Recep Tayyip Erdoğan bu ez nadime Trump telefoneki wî ji nava distî wê derxist. Ama Swêd ne Tirkiye. Swêd xwedî demokrasiyeke qewî ne û Swêd nikare dev ji vê demokrasiyê berde. Lê ji ber ew xwepêşandanên beriya niha li Fransayê çêbûn. Bîratetê Demasî Kurd hatin kuştin de cihekî çayxaneyeka Kurdewarî da ya Kurdan da. Xwepêşandanên gelekî zor li Fransayê li Parîsê çêbûn îtir xirabkarî roda. Dibêjin ji ber van xwepêşandanan Swîd naxwazidin di van demê niha da yanî şert û mercên Tirkiyeyê cêbecê biketin. Çûn revenda Kurdî li Swîd gelek e, li ser astê Ewropa gelek e. Lê yani ew kesê ku vê şirovê dikin ez bim diaspora Kürt ya Swêdê başnas nakim. Diaspora Kürt ya ku Swêdê ne xasim diasporeke bi seviyeye diasporeke bi mejiyê xwe tevdigire diasporeke ku girêdayê meşruiyeta Avrupayê ye yani bu ye Avrupayî nava wê çandê û çi cudahî di navbera diasporaya Fransayê û Swêdê de heye? Çi cudahî heye?
یک دیاسپورا سویدی ای کرد او گرسه کرد انتلکتوالن او گرسه کرد بگرانی نگری دایلن او دیاسپورا دنابا خود نه انگاجه و یاد دوا او دیاسپورا ایدی بوی مال سویدی yani derece berdin nikarım vekerin bırakı havkas pajirandine loma az ne baverim ku tişteki uha bekirin ya dua او mesela Fransa'ya jî veke kun zanî herkes erzê xwe xwest yani tiştekî hovane bû yani tiştekî em bêjin ser navê hesabê Kurda tiştekî ku nayê parastin lê Fransayê pêk hat ti Kurd ti kesê ku aqlî wî serî wî de ye wî tiştê qebûl nake. زۆر باشە بەرز علی فکری ئیشک چاودێرێ سیاسی و ji ستانبولê gelmeye gelek spas ji bo tevlîbûna te de mijarê da.